Navê vê bîra ku tîmên rizgarkirinê xeber dine binî, êdî bîra mirinê ye. Li gundê Beybaxiya ser herêma Nişnika bi ser navçeya Çêrmuga Amedê di bîra avê de 4 kesan canê xwe ji dest da. Li gorî kesûkarên wan dema ku wan qurbaniyan xwestiye ava bîrê paqij bikin, motora veguhestina avê de nexebitandin û ji ber gaza karbon monoksîdê ku di nava bîrê de civiyaye canê xwe ji dest dane. Cenazeyên wan ji bo otopsiyê rakirin dada bijîşkî ya Amedê. Birayê min e, dezayê min e piro elbet ama yani kes xelî biçûniyo. İnan elde su motorî girvayne o ji benzinlîyo egzoz ra ama ji duman vêro birîkmiş peno da. Ju an bazı ma gunan aro yani daha doğrusu cezayê ma mayvan olmaz. Ev hani şire ev bigire o kişi evde maşino bayılmış peno. Ni ovradan biri pak kre, biri bin avesta, motor gruvenen munno, jeneratör gruvenen, karbon monoksit gazı bijeno kafatısı yeni, yani gazı kafatısı yeni. Una ben çar tane egane ma una merdi yani. Di nava 4 qurbaniyan de tenê Kemal Qarabaxê 18 salê ezepe. Qurbaniyên din zewicî ne û xwedî zarokan. Sê hebd zewcanî yek tenê bêkar e. Ew din gişa zewcanî zarî wî henin. Yekî ya nişînin 4 hebin, yekî 2 hebin, ew yekî İzmîr Rodinê ya dudû ya siyayî. Zarî mayîna genc e. Li gorî gundiyên Nişnikê qurbaniyên ku paşnavê wan Qarabaxin li navenda Çêrmugê dijiyan. Qurbaniyê bi navê Henîfî Yeşil Parmak jî ew roj ji bo mêvaniyê ji İzmîrê hatibû. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.